دناف قلبالخی و خرجرا کولانو حرکینا جیانتا. اف دنگ و آواز کردی جکولان باجاره İzmir'a Türkiye'de. Xudiye vî dengê nuwaze ciwanekî Kurd bi navê Musa Koçer. Ew bi xwe ji vartoya Mûşê ye. Lê zêdetirî 20 salan e ku malbata xwe ra li bajarê İzmirê dijî. Ez Musa Koçer, jî Xirîsê me, ma aslen Varto me, Gımgımê. 4 sal ya işi dikim. Sıçan da bizim, temburlu dikim. Birindar kırım, espri kırım gözleri. Demako niştecihên Kurd û Türk ên İzmirê. û geştiyarên biyanî berê xudidan semta Kızlar Ası ya navçeya Konakê. Ji nişkapa xwe li ber vê dengê xweş û zîz digirin û bi guhdarîkirina muzîka Kurdî demên xweş derbas dikin. Hem kurmancı ve hem millet İzmir'e Türkiye'nin amacı katışkın, amacı hazdıkın. Rokete Laz devce mera kurmancı bece, Rokete Türkiye'de mera devce kurmancı bece. Ben de yani başım. Stranbeş Musa Koçerê ku ev 10 salin li kolanên cuda cuda yên İzmirê müzisyeniya kolanan dike. Tevî hewaya sar jî. Dîsa rojê çend saet bi serê xwe stranan dibêje û bi dahatiya vê vê debara xwe dike. Saat 2'de mi var? Saat 5 terim. 4 saat 3 saat ne dikim var? Bina beri ne? Anka millet var, anka artık işte herkes de bir şey var. Rapper kolanı stranda bizim. Kıştı kurmancı. Musa praniya stranên xwe bi Kurdî, Kurmancî û Zazakî, Tirkî û carnan bi zimanê lazî jî distirê. Ji xênî mirovan. Car caran çûk û balindê jî tên xwe li ber dara ku Musa stranên xwe dibêje digirin. û ev dîmenên balkêş û seyr derdikevin meydanê. Bir kuş konsa badi parmağıma, ağlardım bir başıma. Heyledin o koçya bulunda. Musayê ku bi terz û şêwazên cuda stranên xwe distirê, kurê dengbêjekî naskiriye jî. Bavê Musa, dengbêj Mihemed Zekî Koçer e û li herêma Takmana Erzurumû vartoya Mûşê dengbêjekî nas kiriye. Musayê ku li dîwana dengbêjiya bavê xwe rabûye. Dengbêjiyê ji xwe re wek çavkaniyeke sereke dibîne. Berî dengbêjê bavê gudarê gitmez. Ez pir hez nakim pir giran bû. Dengbêjê pir giran e. Ruhum min daramıştı bu hani kahz nakim mesela. Sanki mi gol sanki yekim miriye. Yani ev bir şey tabii zaman sal derbaz bu. Dengbêjî pir zor e. Yani pir değer e. Ankaja ez her belki dengbêjî gudar edikim mesela. Şakiro kış gudar edikim. Baş yani. Stranbeş Musa Koçerê ku li nav kolanên İzmirê û ji aliyê Kurdên İzmirê ve nas kiriye. Niha amadeyî dike ku havîna îsal ji xwe re albûmeke muzîkê çêke û ji kolanan berê xwe bide sehne û platformên mezin û stranên xwe bi zêdetir guhdaran bide pêşkêşkirin û bi tarzên cuda muzîka xwe berdewam bike. Leblebi hemme, nable colal, leblebi hemme, Haydar, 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 Haydar. Ömer Sönmez, Rudav, İzmir. Haydar, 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 derde derman, can ve kurban, Haydar, Haydar, can ve kurban, Haydar, Haydar. Meramışım şair merdan,
Merabşım şahe merdan